Li herêma Efrînê rêjeya bilind ya tevlîbûna jinan di karên cuda de diyardeyeke balkêş e. Desteya Jinê di Rêveberiya Xweser de ji bo zarokên jinên karmend hembêzgeh vekiriye. Hembêzgeha Perperîk 85 zarokên temen biçûk hembêz dike. Qiçikê me di hedanê de teqrîben 85 in e. Eded murebiyetê me dehe ne û em di du îdare ne. Û em vê ededî 85 qiçik teqrîben sê û belo dibin. Qiçikê dibê bê hene ji çor me heta solekê. Qismî di diyê ji solkê şûndo heta du sol nîvo û dê xwe boşqane hewno jî û ji di du nîvo heta sisîyo teqrîben hin hen dimînin lenî çûçikine derine sisê heta çor nîvo jî û dê xwe boşqane. Zarok li gor temenê wan tên perwerde û xwedîkirin. Çi xwarina wan bê yan çalakiyên lîstin û fêrkirinê bin. Ev dêkinin xwe diheyirîn ino kê qiçikê xwe dînin ku mihtacê ino bişuxilin bes li qiçikê xwe diheyirîn gi hetonî herin bişuxilin qiçikê xwe kê bişeridin fe hev hedano heyet el mer'a vekirin û honîn cem e û bi îznî Xwedê em jî em yanî em ji heqê derketin. Hembêzgeh ji bo jinên karmend weke derfeteke hêja ye. Da ku zarokên xwe lê bi cih bihêlin di çaxê kar de ji sibê ta piştî nîvro. Zarokek min çûçek heye di solî ye. Lê heyrî bîm heke dînim ku derê xwesiyê min kesek min bi derê tune ye li Efrîn. Ez li gunda hatime ez tabi xwesiyê xwe min hatibim. Li bi derê nem em min emol bêrim cem qiçko no meşê min sekir bi derê hedanek vekirine. Hatim derbazî hedanê kir min sekir qiçik pir lonê rind bîn tê de hene. Me qîzê xwe min kirê. Em heme ez dikim hedanê û hedanê jî lonê pir mirove hesiye ez darim mektebê xwe ez têm lonê vê aw vê xam. Ji bo dayikên karmend bi cihhêştina zarokan astengiyeke li hember karê wan. Gelek jin zarokan li cem xizm ya dapîra wan dihêlin. Lê bi vekirina hembêzgeha zarokan li Efrînê gelek jinên karmend zarokên xwe lê dihêlin. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.